ماوê sih salane Komalgeha Guzariya Sikê li qeza Amêdiyê nehatiye nûjenkirin û berdewam berev ji nav çûnê diçît. Hawlatî jî dibêjin nûjenkirina vê komalgehê dêbdehan delîvênkarî peyda ket û digel geşekirina kertê geştyarî. Umedewarên zîtirîn wext ev otêle bihête nîjenkirin û bikevîtet xizmeta geştyaran da. Nîjenkirina vê otêlê û berhevkirina wê dê pitir bizava geştyarî li deverê xurtir lêketin û dê pitir dahatekê ku dibêjin yê master bi hikûmetê hêtin. Qayîmqamê Amêdiyê jî dibêjît di demekê nêzik de dê ev komalgeha hête nîjenkirin. Gehatiye radestkirin bo rêveberiya giştiya geşt û guzarel parêzgah Duhokê ku demekê nêzik de ez bawer dikim nikem jî lî durustkirina dîzaynê çawaniya durustkirina vê komalgehî ew demekê nêzik de dê dest bi kar hête kirin kevîtet xizmeta geşt û guzarê di xelkê deverê de. Çendîn sal bu hejmareka xêzanan di nava van avahiyan da bûn. Lê niha hemî hatiye valakirin û xelek çaverê nîjenkirina vê komalgehê ne. Dildar Arif, Kursad News, Amêdiyê.